پشتی کوچکدارên rêxistina Daişê derbasî nava gelek taxên bajarê Kobanî bibûn ew li aliyê bakurê Kobanî û li nîzîkî navenda bajêr di mizgefta Hejreşat da bicih bibûn û şerê mezin di hindirê bajarê Kobanî de di navbera şervanên yepekê û çekdarên Daişê de ji taxa Hejreşat da dest pê kiribû. جامعه منطقه کسیلاتیجیه باجر نزکه ارتا باجر نزکه محته قاپی ترکی جبر وی آوی آلی بروجلات هاتن بخشی حجرشی دکانی عربانو و منطقه کسیلاتیجیه جماره و آلیه که نزکه خط ترکیه پشتی شرکی گران و دجوار د تاخه Hejreşat da balafirên hevpeymaniya navdewletî jî bomba barankerina tund ji çeperên Daişê re li nava bajarê Kobanî ji wê taxê de dest pê kiribûn. Di encamê de Daeş di taxa Hejreşat da jikeste bû û ew tax bû yekemîn benda li pêş êrişên Daişê li nava bajarê Kobanî. İştihatın ketine bir ki devirda malê Xwedê têda Qur'an têda qetandin têda Qur'an ew kirin şewitandin muhim devirda Xwedê Teala li wan bêli kir yanî ku inu nikom pêş de biçîne devirda şikestin hatin devirda şikestin şûrê pêş de herin biçin da şûrê hêdî biçin da şûn derbexh warin yanî. Bişkestina Daişê re di taxa Hejreşat da rewşa şer û pevçûnan li nava bajarê Kobanî hate guhertin û derbasî qonaxeke nû bû. Ew jî destpêka lawazbûn û rawestandina êrişên Daişê li nava bajarê Kobanî bû. Di pişra Daeş kolan bi kolan û tax bi tax dişkest û lawaz dibû ta ku ew di tevahiya bajarê Kobanî de şikest û nema. Şindavegeriya çû gişta baxçe Hejreşê ji baxçe Hejreşê çû kanî ji kanî jî niha dûr meket 40-50 kilometr dûr meket û em êdîna nakevin înşallah û em hesaba jî cê nakin. Armanca rêxistina Daişê ji kontrolkirina taxa Hejreşat ew bû ku dixwest di wê taxê re xwe bigihîne navenda bajêr û taxa Gumrigê û deriyê Sînûrî yê di navbera Kobanî û Bakurê Kurdistanê de lê tevî ku Daişê çar erebeyên teqîner gihandibû navenda bajêr û ew teqandibûn jî lê ti sûde ji wan êriş û teqînan wernegirtibûn û tim bi şinda vekşiya bû. Ji ber ku taxa mizgefta Hejreşat yekemîn tax bû ku li nava bajarê Kobanî çekdarên rêxistina Daişê têda şikestibûn û şervanên Kurd jî şer û berxwedaneke mezin têda kiribûn, vê taxê di dema şerê Kobanî de nav û dengekî mezin di medya cîhanî de standibû. Emer Kalo, Ruda û Kobanî.